Dubare silav bînerên me, desthilata Şamê di saziyên xwe de çeteyekî din erkedar kir. Desthilata Şamê çete Haris Rîhab ji bo rêvebirina beşa medyaya dîjîtal a Dêra Zorê tayîn kiriye. Destê destê vî çeteyî yê bi navê Rîhab di qetilkirina Sekretera Giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê Hevrîn Xelef û ajokarê wê Ferhad Ramadan de heye. Wekî ku hûn vî dîmenî jî dibînin, ev dîmenî wî çeteyî ye. Wî çeteyî dîmenên bûyera hovane a 12 cotmeha 2019an qeyd kir û bi kamêra xwe kişandibû. Ji dîmenên ku parve bûne çete Rîhab li kêleka serçeteyê koma Ehrar El Şerqiyê ku ew jî Hatim Ebû Şeqra li cihê bûyerê bûn, bi cenaze dilîstin û wê çaxê jî wekî tê bala û her kesekî li ser medya dîjîtal ew bûyera hovane hate parvekirin. Hikûmeta Almanyayê ji sala 2019an ve navê çete li Rîhab xiste lîsteya navên kesên ku têne xistin ango xistiye nava lîsteya navên terorê de. Beriya niha jî çete Hatim Ebû Şeqra wekî Fermandarê Yekîneya 86an a Wezareta Parastinê ya Desthilata Şamê hatibû tayînkirin. Helbete li hemberî tayînkirina çete gelek bertek, rexne yên tund hatine nîşandan û derketine pêş. Di serî de rêxistinên jinan û yên hiqûqî diyar kirin ku tayînkirina qatilên jinan di saziyên desthilata Şamê de peyamên metersîdar didin. Jin piştrast dikin ku tevgerekî cidî li hemberî sojdar û qatilan tune ne. Her wiha ji ber ku xeteriyên van tayînkirinan hişyarî dan ku çanda hesab nepirsînê ji sûcdaran taybetî pêş nakeve yan jî divê pêş bikeve ev yek. Her wekî hewlên serxistina edaleta pêvajoya veguhestinê ya li Sûriyeyê jî têk dibin. Ev helwestên jinan nasekinin li hemberî tayînkirina çeteyên ku îro roj li rex desthilata Şamê ji bo rêvebirina cihan yan jî tayînkirina wan di saziyan de rastî bertekekî tundê her tim beriya niha jî Ebû Şeqra hatibû erkedarkirin û vê carê jî ev çete ku dîmenên hovane parve dikirin yê çeteyan û binpêkirinên wan yên li Sûriyê giştî û taybetî jî Bakur Rojhilatê Sûriyê û bûyera yekemîn û sereke ku wê çaxê de rastî bertekekî tund hatiye kuştina sekretera Partiya Sûriya Pêşerojê Hevrîn Xelef bû û ev yek bûye cihê nerazîbûnekî mezin halê hazir di nava medya dijîtal de. Ez ê vî dîmenî bînim ser ekranên we hûn jî lê temaşe bikin bê dema ku wan binpêkirinan dişopînin çi dibêjin. Ev dîmenê wî çete yê bînerên me yê Haris Rebaha ev çete her timî bi dîmenên ku binpêkirinên çeteyan yên li hundirê Sûriyê giştî dema ku dihatin kirin bi riya dîmenan belge dikirin yan jî derdixistin pêş wekî çawa ji xwe re serkeftinek didîtin her timî bi dîmenan dixwest ku binpêkirinên çeteyan yê ku têne kirin derxîne holê. Ev dîmenê wî ye ku niha jî halê hazir li ser medya dîjîtal hatiye parvekirin û rastî rexne û bertekekî tund hatiye ku ev çete çawa hatiye erkedarkirin û kariye cihê xwe di nava saziyên hikûmet û desthilata Şamê de bigire. اللواء 123 يسيطر على الطريق الدولي طريق الحسكة حلب وبهذا يكون قد قطعت أوصال الطرق للحزب وقطعت له طريق الإمداد في باقي المدن.